Lê Kurd berî Ereba hebû. Ev yek. Xwe didiya di sê naverokên muhim di wê kitabê de hene, mesela yanî ew jî dîsa parê û qala îdara zatî a li Cezîrê a hene Kosincikê Dêrazorê qut kirî. Xwe tiştekî pirî muhim e. Ji ber pirsa kurdî pirsek siyasî yanî pirsa hebûna netewekê ye, pirsa pirseke cîopolatîkî ye yanî. Ji ber wê jî hemî êrîşên ku têne kirin çi di warê ragihandinê de çi ji aliyê rewşenbîrên ev pêkhateyên li hawîrdorên me mebesta wan yan jî armanca wan ku hilweşandina bingehên hebûna vê netewê bikin. Ji ber vê jî ez dibêjim ji stûbariya rewşenbîrê Kurd e ku karibe li hebûna Kurdan ya dîrokî xwedî derkeve, ne tenê wa jî dikaribe vê hebûnê di biryara siyasî de biçespîne. Ew jî stûbariyek dun tê holê, ew jî stûbariya siyasetmedarê Kurd e ku karibe li raya giştî, li aliyên hêzên xwedî biryar yên navdewletî pirsa Kurdî wek pirsek siyasî bidine ser maseyên guftugoyê. Ez dibêjim eger pirsa kurdî di warê siyasî de bi ser keve wê hebûna kurda jî bi ser keve, wê kurd bibin xwedî rolekê di paşeroja xwe de û her wiha jî wê bibin xwedî dam û dezgehên avakirina alavên ku dikeve xizmeta damezrandina wê pêkhateyê. Yanî va va merakiza û çêkin û pêş xin. Kek Elî spas pîroz be kîtaba te. Bi rastî yanî her herêmeke me bi hewcî gey û bav e. Muadelê ev kitêb nivîsiye. Ez hêvî dikim ku em karîbû xizmeta miletê xwe bikin. Gelek spas ji we re, spas ji guhdarên.